Aveke bêhn jê dihêtin. Xudanên van rezan peywendî bi me kiriye û dibêjin ku. Ava me geleka pîs e. Hemî zah ye û donê siyara ye. Ban mala ye, hemî dohn e û caye ye û hemî tişt e. Dolka hat wê dibînî hê. Yanî her avdana em bikeyn sê çar gînîkê dolka û elaga û qodîka. Vê gavê ew rîbar nemaye, ew rîbariyê pîs bû. Yanî ev ava ji bacêrî tête xarê hemî. Ev e pişkeke ji ava rîbarê hişkerû ku zêdetir ji 90 donemên erdî li çemê Geverkê li vî rexî hemî rezin ber dihêna avdan. Aveke bermayê gelek di nav dana hem dîsan jî aveke bêhn jê dihêtin. Xudanên van rezan peywendî bi me kiriye û dibêjin ku zerareka mezin gehiştiye rezên wan. Ji bilî ku ew ji layê saxlemiyê ve ji vê avê ditirsin, bêhn jê dihêt û rezên wan jî bere fişikbûnê ve diçin. Em dê digel wan axivîn ka zêdetir ewan çi gazinde li dor vî babetî hene. Arêşa me ser bi avê ye. Ava me geleka pîs e. Hemî zahê ye û donê siyara ye. Û bija ji bilî mana elaga û dol kir pîsatiyan ev dî hemî ser me da tê xarê. Ya daxwaza me ji hikmetê ye bo me vê rêkekî bînin bo vê avê. An misfiyekî me çêken an jî bo me wekî yê dihokê ve dihokê bikene ser ev dî sindoq ava sedê me tê re bête xarê. Çend bîstan berdêne avdan? Xwedê nêzîkî hemara 90 donem tê hene. Donem. Bêje ji bin panzîxana benavî. Û heta bi şimaltayê ew hemî erdê geverkê ye. Xwedê mam hema hemî ya bacêrî ye ya ban mala ye hemî dohn e û caye ye û hemî tişt e hema. Dolka hat wê dibînî hê mirov neçe ber bêhnayê bihewit. Ha ve pê çaw dibe erê wele. Û çawa berhemê hewayê xwarinê Xwedê berhemê me hema çemên me hemî hişk bûn hê hat wê dibînî. Ev sala de bi te bijim herêkê bayê du deftera her sal ev hicret firdo ev sala me deh sindoq nefirotine. Hemî pîç bû. Ew hicra pê ve jî wekî ji fenciya lê hatî pîç bû. Em bine gumrikê bi çi nav çi tu? Xuda ma me divê me tiştek tiştek de nava ser vê avê paqij biba me şiya vî milkî pê av din. Wekî dî jî wekî Mihemedî gotî diyar kir. Ev daîre zîraetê çi nakir bo me. Hêj neqlekî tiştekî wesa nedaye me em bêjin em felah in. Hema em na felah in. Hikûmet bîr felahetê bike. Bavê me xwe kuj felahetê ve. Bes ma divê harîkariya me jî bit kirin. Em di ça qetînin erê xwe xudan kir. Bar bike hema ev e bajêr boş bûy halê me ev e. Yanî rîbarê me ev rîbar e ava bajêrî serî tê. Teban ava kanî ma kaniya nema xiriya bajêrî ye. Yanî her avdana em bikeyn sê çar gînîkê dolka û elaga û qodîka me misfiyê dibû çêkirîn em jê digirîn. Ê bihên yanî vê gavê xas yekî piçekî hesasî hebî neşê dibara re bête şexta em avdanê dikeyn. Hind bihên jê tê. Bawer ke berhemê ev berhemê erdî meselen kereb sura şada xezrawat em neşin bikeyn. Yanî vê gavê felahê geverkê yê mexdûreş xezrawatî. Dimînî pîviya darê bilind be berhemê wê tê bêje berhemê wê jî em hindî dermana li kenîşte ava pîs e tirizî. Yanî vê gavê sehekê min sê car derman li van hinara kirî here vê gavê sehekê nîva wan pitirê tirizîn. Yanî ez çi faydeyê jê nabînim ji xisaretiyê zêdetir. Em neşên yanî di erdê me ji destê me çi heke bawer bike da hişik keyn. Ev xwe hişik bît hema em jî da berdin bes di erdê me ji destê me çît. Rez gelek in bes meselen geverkê teqrîben pitirş not donemane. Bes geverkê meselen şindox e, dilibê ye, ev e xirekê ser ve. Bes yê geverkê meselen pitirş not donemaye. Walayi daxwaza me ji hikmetê ku helekê bibînît. Misfî bi me bêne çêkirin, ava me bête îfrazkirin. Meselen cihek minazimê got dê bi hewe çêkeyn, piştî ew jî lê vebûn. Ku cihek li serê geverkê meselen bête çêkirin ava me bi cihekê paqij bît. Em nabêjin paqij paqij bes ev av meselen yê met'eman e, yê panzîxanan e, ev e xirtêne ser. Bawer bike vê gavê avê bigirin û tu sehkê dê çawa duhun lê diyar bît. Xwe wek Rîbarê Duhokê vê gavê ew rîbarê Duhokê nemaye ev ê bera hinkê ev çandine li ber hate kirin yan ev rez û bax û bîstane li ber hatine kirin vê gavê ew rîbar nemaye ew rîbariyê pîs bû yanî ev ava ji bacêrî tête xarê hemî her bîstanekî tu bihê masfiyekî bû danî tiştekî biçekî bi zehmet e. Tu bihê masfiyekî yanî eve te îlle miheta mualecê te bê divêtin. Beynê me ewa heger bivêtin mesela herêk ji wa îhtîmale hinde masfî hebin teklîfa we ya kêm bîtin her bîstane her reze her. Her xudanê baxçeyekî ji we yan bîstanekî ji we tişêt bi xwe bikirîtin ew meseleka tu aîdî wan e. Bes ya me wek hikmet divêt em avê xirî mualece kein çimku me gele îşkalatê diyê tên yanî bêhna pîsa nav bacêr ye îhtîmale gele gilêş û tiştê tête havêtin tê de yê bû me dibîte arîşe yanî divêtin em em wekî nabêjin çareseriyeka dîmahîkê bo bibînîn yanî ne mişkîle ne cûtyare ku du û sê ne tu dê şê çareser kê yanî mecmueka cûtyara ne mecmueka bîstana ne ev e yanî eger ew bişên bixwe wekî hewtka çêken û mesfiyekî bikene tê de û avê bi xwe derbas bikin îhtîmal ew bişên îlac kin bes ke ke hikmet neşêtin her yekî bo mesfiyekî danîtin ev e serwet rawestîtin.